Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê. Dema we xweş be bînerên hêja. Dîsa şeveke din. Dîsa jî şeveke hicranê. Dîsa jî şeveke tarî, şeveke ronak, şeveke xweşbîn û şeveke reşbîn. Dîsa jî Di çarçeweya bêrîkirin û hest û lixwegerînê de bi destxistina peyvê, peyvên xewnê, peyvên hebûnê, peyvên lixwegerînê û peyvên xwînê, xatirxwestinê, şehîdan, dayikên reş girêdayî, rondikên ku bi qasî dinyayê dibarin, her wiha parzemîneke di metirsiyên de, parzemîneke di bêrîkirinê de, parzemîneke mezin di hêviyên mezin de, di xewnên mezin de. Dîsa jî dema we xweş be. Şeva Hicranê mêvanê me yê îşev hunermendê me yî delal Ebdulbasit Darî bi xêr hatî ser sera ser çava. Spas mamoste spasiya we dikim ez jî kêfxweş im li ser. Ebdulbasit çendîn derdê me mezin in. Rast e. Çendîn îro Kobana delal li ber dest e êrîşên dijwar, dorpêçkirina dijwar û. Mixabin e. Dîsa jî em ê hewl bidin di wê çarçeweyê de. Di wê êşê de hindek çirûsk peyda bikin ji bo yê xewnê. Ji bo em bikaribin wateyeke dîtir pêşkêşî vê nasnameyê bikin, vê pêdariye bikêbin, vê muqawemê bikin û vê êrîşê jî rûreş bikin, riswa bikin û di serencamê de jî binhê bikin. Bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas dikim mamoste ji bo te jî û ev derfet da me di roja kulo de lê mixabin îro keleha berxwedanê Kobanê di rewşeke ne baş derbas dibe. Lê dîsa hebûna me her tiştê me dîsa ji bo wan hevalan e, ji wan wan şervanên azadiyê ne ê ji bo me welatê me diparêzin. Em em bejna xwe her tişt em çi bêjin jî kêm ji bo wan a. Namûs, şeref, Şeref, namûs, her tişt feqîrtî, her tişt xem û xeyalê me, tiştê me hemû tiştî ew ya ana ew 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 însanana bi cî bitînin. Yanî ew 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 însanê ge ge ana ka di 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 wî şerî de me diparêzin, pîrekê me diparêzin, namûsa me diparêzin, axa me diparêzin. Silav û rêz, hurmet ji bo wan, ji bo dayikê şehîda em maçî destê wan dikin, çavê wan dikin, serê wan dikin. Em çi bêjin kêm e mamoste. Rast têrê nake. Lê dîsa lê dîsa ewana dîsa tiştê herî buha li van dîsa welatê wan e, axa wan e. Dîsê ew jî hemî ji bo me yê fikr û molalê me, jiyana me heme ana tam em li vir in. Lê xem û xeyalê me bi wan re ye. Em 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 xew dikin em xeyalê me bi wan re ye, tiştê me bi wan re ye, her tiştê me bi wan re ye. Dîsa bijî ji wan re ji berxwedana wan re serkeftin ji bo wan. Abbas tê çi ji bêje ana? Ez ê stranekê çarçeweya me behs kir. Ez ê stranekê bêjim ji bo axa welatê, ji bo hemû wan şervanên azadiyê, ji bo hevalê YPK, ÊG, ÊG, ÊG habûna me ne. Yanî ana hevalê YPK li Rojava tune bana em kuştin hebûn. Ez te jî mêne li vir bana ê kes tune baya. Silavê mûrêzê min ji bo wan kesê. Dîsa ez dengê wan hejara bûm ê wan feqîra bûm. Ez bi hêvî min golo em tiştekî hema Em mafê wan hema piçikekî bidin wan. Em ê strankê ji wan re bêjim ji bo ji bo diyarî ji bo wan şervana, ji bo keleha berxwedanê Kobanê, ji bo dayikên şehîda, ji bo her kesê şehîd ket em bejin wan xew ji wan Berî wê jî Abbas tişkî dijî heye yanî îro em bibêjin yan doh em bêjin hikûmeta kantona a Kobanê seferberî ragihand. Yanî Tiştekî wisa em bibêjin di van çarçeweyê em dipeyivin û. Belê. Yanî hinek te diyên bêjin dikaribê weteniyata difiroşin yanî. Rast e. Gelo kêlîkek heyî wilo di rihê me de bi rastî ana em li Kobanê bin. Em li wan çepera bin û di wan aniyên şer de bin û çendîn em nikarin şer jî bikin lê dîsa jî ji alî moral de ji alî hebûnê de tiştekî wisa bi rastî ba xelkê Ewropayê heyî. Rast e Ji dil ha. Ay ji dil e ew rastî Mesela wana gotî ê Ewropayê jî. Rast e ew hêzê me bi wan re ne. Tiştê min ew ew dêlin hêz bê me, ew dêlin dîsa em jiyan bikin, dîsa em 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 hizkirina zarok ew jî zarokê me ne, ew jî mer ew ew jî hevalê me ne, dayikê me ne, ew dayikê wan şehîda. Lê ew axa pîroz ew hanê dîsa ew diparêzin. Ew kesê ku li Rojava ana mane derneketin jî ew bi xwe berxwedan e. Erê ana normal wexta dibêjin nefîr am. E. Ji boyî kurdan û ji boyî hemî perçan û ji boyî Ewropa. Belê. Wexta nefîr am bê yanî Nefîr am asasê xwe heçê gerek em jî rast e. em hebin lo. Rast e. Di wê Em di wê rast e. Heçê awa xwe dixwer bibîne û guher welêt E. û êg li welêt gi dernekev ji welatê xwe dîsa şerefa wî mala wî yê namûsa wî yê malbata wî yê dayika wî yê. Belê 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 eynî wisa ye. E, Tê çi ma- yanî Katê tê xerîb çi gotibo? Ez ê silavekê ji bo ez ê stranekê ji bo hema bêjim, ji bo hema hevala şervanan, ji bo dayikên şehîda, ji bo keleha berxwedanê Kobanê ana îro ro wek îro ro, ji bo Qamîşlo, ji bo Amûdê, ji bo hemûyî hevala. Ez vê strana silavê min ser te xakê welatê min ez ji bo wan dibêjim, ez diyarî wan dikim. Nayîn ev cara ev cara yekî ez dibêjim. De baş. Fermo. Spas. Silavê min li ser te xakê welatê min. Li deşt û çem û çiyayê zinar û latê min. Silavê min li ser te ye xakê welatê min. Li deşt û çem û çiyayê zinar û latê min. Li ser te digirîn zarok li Zaxo Hewlêr Duhok Dêrsim çiyayê Bagok Sîpan xelatê min. Li ser te digirîn zarok Qamişlo Zaxo Duhok Dêrsim çiyayê Bagok Sîpan xelatê min. Îşte ev qîrîn û deng me ji bo te ev şer û ceng. Îşte ev qîrîn û deng me ji bo te ev şer û ceng. Xencer û top û tiveng kar û xebatên min. Îşte ev qîrîn û deng me ji bo te ev şer û ceng. Xencer û top û tiveng kar û xebatên min. Erebî. Deng xweş. Her bijî. Şeira kê ye wan? Ev şi'ra helbestvanê nemir bavê ciwan e, Mixêbirê Bedran. Çû ser dilovaniya xwe berî du sala. Bavê ciwan? Bavê ciwan Mixêbirê Bedran ji Birîva bû Amûdê. Mixêbir? Mixêbirê Bedran. Me. Ji gundê Birîva. Birîva Amûdê? Ya. Te kur gihayî te? Bi Xwedê ew ê kiya me ji ber demekê ew pir li jiyanê çû Qamîşlo, çû Dêrikê, dawiyê li Hesekê derket, hat gundekî cem e jê digon Xişman. Me hev nas kir, ew helbestvanekî yanî helbestvanekî pir hêja bû gotin û awazî. Awaz jî çêdikirin û gotin jî çêdikirin. Pir pira stranê min yê wî ne, ê bavê ciwan in. Distrî? Distra jî û helbest Tiştekî wî heyî? Hene tiştên wî hene lê ne ew yek CD, kasêt tiştek tune klîp. Bes helbestvanekî pir baş bû. Û tu şi'rê? Şi'rî wî jî hene. Belê. Helbestî wî jî hene. Ka em silavekê li Roza bikin. Roza şev baş. Şev baş. Şev baş Roza ser sera ser çava Roza Metîna ji Tilkûyî li Amedê yî yan? Na ez aniha li Dêrikê me, navçeya Mêrdîn. Dêrika çayê mazî? Belê. Min got belkî daketî bin xetê çûyî Dêrika me. Wey ser sera ser çava Roza. Gelekî kêfxweş bûm. Baş bû vay em bibêjin me em ê îşev dengê hev bibihîzin. Û ka te çi ji bo me û ji bo şeva hicranê amade kirî? Min çend heb helbest amade kiribû. Belê. Ez dixwazim çend heb helbesta bixwînim. Belê Roza fermo. Tenhatiya nefelên bê xwedî. Di nav awirên te yên bê reng de dihejin îro. Naxwazim hevşabûn bibe stêrkeke bêhçikiyayî. Lê helbestên beradayî di nav birîneke rengzîvîn de xwe dixeniqînin û hêsirên kurdûnde li dojeha bêrîkirinê di warwêraniya xeyalên te de can didin. Belê. Roza em guhdarî dikin fermo. Ez berdewam bikim mamoste. Fermo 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 fermo. Tamam mamoste. Tarî gewrikên hezkirina talan bûbûn pêlvedana hestên xembar. Koçberiyên dilê xerîbwar bûbûn pergalwêrana xewneroşkên asûdar û mixabin û mixabin ronîheziya nêrînên bendewar bê hêvî digeriyan li kamweriyên zadegan. Belê. Bi lalbûna dilbêçên rengzer, nalenalên bêhçikiyayê xwedî dikim di bin rojmirina reşebayên xembar de û xeyalên rêdûr jî li kendala hezkirineke terkeser stêrkên ezmana yên xwediyê şiyarê min dikim. Belê. Belê belê. Roza Metîna gelekî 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 spas. Şev xweş û di xêr û xweşiyê de bimînî. Şev xweş. Belê. Kobanê. Oo Kobanê. Em çi ji hev re bibêjin Kobanê? Em çi ji hev re bibêjin? Em çawan zimanekî Em çawan zimanekî peyda bikin da em derdê xwe ji hev re bibilînin Kobanê? Ka em ê çawa zimanekî peyda bikin? Xemgîn nebe, xemgîn nebe Kobanê, xemgîn nebe. Xemgîn nebe Kobanê. Parîs û Hîktorên te dê dakevin pêşwaziya mirinê, xemgîn nebe. Dê Tirwadayê, dê Tirwadayê ji şûrên reş ên hovên reş, ên mirovên reş, ên olên reş û yên dilên reş biparêzin, dê dakevin meydanê Kobanê, bawer bike dê dakevin meydanê. Erê, erê Kobanê, hey sertaca Kurdistanê, erê Kobanê. Îşev, îşev tu dimdima dîroka min î. Îşev tu dimdima dîroka min î. Îşev, îşev tu Stalîngrada çîroka min î. Îşev tu dimdima dîroka min î. Îşev tu Stalîngrada çîroka min î. Îşev tu bûna dayika min û. Tê xwelibakirina kevoka min î îşev Kobanê. Îşev, îşev tu ji Kurdan re dibêjî Kobanê ez paytexta dilê we me ji Kurdan re dibêjî. Ez paytexta dilê we me. Ez namûs û taca serê we me. Ez halan û hawar û mêrxasiya hemî rexên we me. Îşev tu ji kurdan re dibêjî ez Kobanê. Ez ji xwîna berazan im. Ez ji henasa kêtikan im. Ez ji we re yan man im yan neman im. Ez koban im ji we re yan man im yan neman im. Ez koban im. Avjen şev baş. Avjenê min şev baş. Şev baş, ser çava rixênin. Şev baş Avjen, halê we çi? Saxî, spas, spas kekêm tu baş î înşallah. Berê Avjen em hatin em ji hevdû têr nebûn lê dîsa jî vayê bi xêra vê dinyayê vê teknolojiyayê gelek cara em nêzî hev in bê gihayê me ji hev hev in. Belê belê Seydayê me. Hêvîdar im, hêvîdar im bi hêviya bi hêviya hevdîtinek din ya li gel hev. Gelekî Em jî ji te spas. têr nebûn, em jî ji we têr nebûn. Hûn dîsa di ser sera û ser çava re hatine û li ser sera û ser çava re me we bi rê kir. Bi Gelekî hêviya spas. hevdîtinek din ê. Hûn çawan in, hûn baş Avjen in gelo? Avjen aniha tu li ku yî? Tu bawer bik ez niha li Amedê em dibên Fîsqeya. E. Em dibên Fîsqeya devereke gelekî xweş e li kafekê ya me bi xwe ye. Belê. Rûniştime li ser çemê Dîclê û di hembêza şevê de û temaşe û guhdariya te dikim. Wey te her bijî Rebbî. Ka te çi ji me re amade kirî? Ma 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 ez dibêm berî berî destpêkê berî destpêkê ew êrîşa di van rojê dawî ya li ser Kobanê li bajarê me yê Kobanê Belê. em şermezar dikin bi tundî. Sax be. Divê baş bê zanîn baş bê zanîn êdî êdî derdor girtina li Kobanê û li Qamîşloka Evînê bi êdî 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 teqez pere nake. Divê her kes vê baş zanibe. Belê. Bira bira tu kes dost û dijmin, bira tu kes xwe li gora wek Kurdên berê û wek Kurdistaneke berê amade nekin û wer nefikirin. Wê teqez di gewriya wa de bimîne. Ez berê wê bêjim. Belê. Careke din şermezar dikim. Belê. Û silavê xwe li te û mêvanê te dikim. Gelekî spas. Û tu dibê dest hema ji min helbestê bixwîn gelo. Fermo rihê min. Ma ne tu zane ez ne helbestvan im, ez gorî te. Sax bî Rebbî, sax bî qurban. Kam dengê te bîst? Belê. Çavekî min, çavekî min germ bike weke tenûreke nîvtîn di malsiya paxila xwe ya nixamtî de û yê din jî xilmaş. Lê bira hişyar be. Da ku şanên li gerdena te ne, ji rojên bi tenê mayîna xwe re hûrik hûrik bijimêrim. Bihêle, bihêle ku ez tîmara hembêza te ya tirsok û lêvên te yên ku bi taya ricfê ketî û diperpitin. Bidim ber bayê ramûsanên tilîkan. Ji bo ebrûya heyve tavê bi dexasî li dêmên te yên sorgulî nevenciqe. Reş perdeyan, reş perdeyan veke wê kêliyê. Bira stêrkên riya tadizê di nava dengê bangeranekî ji kevirê ji kevirê li herî sorkê bibin ber bûriyê nalînan û temaşeya bi hev de herekîna me bikin. Yek ji min û yek ji te em portala hevokên evîndariyê digirinê hewşa dilê xwe de bi peyvên nû dilûtî ji semayên bi hevşabûyîna xwe re bixemilînin. Tu pişkokên porê xwe ya ji rengê şevê bi wêrekî veke ji min re ku ku ez giliyê te bi helbestê nekim. Û ez jî bi pencê tariyan hestgeha dilê xwe dikolim ji te re. Da ku, da ku gazinên tu ji min bikî nebin baranên payîzan. Û, û li hinara min teqez tu ji bîr nekî ha. Şibakan vekirî bihêle. Dibe ku çivîkên tenhatiya destê sibehê, xwîdana ku ji strana me ya mestmayî fûriyabe, binikilînin. Di şûna, di şûna kûtên li ser sifirnîkan de. Spas. Gelekî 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 spas heyran. Sax bî sax bî sax bî spas ji min qurban. Ji bo heta carek din şev xweş şev xweş. Ser çava şev xweş silav û rêz ji bo te Silav û rêz ser serê min. Serkeftin serkeftin ji bo bernameya te û te li te dikim mêvanê te silav û rêz. Gelekî spas ser sera ser çawa şev xweş. Ser çavê min re şev xweş. Belê. Rizoyê Xerzî dîsa ji Amedê şev xweş. Rizo deng tê te? Rizo dengê xwe piçkî bilind bik heyran. Deng baş nayê min. Rizo deng çawa yana? Dengên baş tê te? Dengê te tê nizam êm çawa êm kêm tê. Ê te jî baş wê ana bilind bikin. Çawayî başî şev xweş ser sera ser çavan. Sax bî her hebî. Ka ji xwe va ez û Ebdulbasit em rûniştîne em li hêviya we ne û helbestên we ne û dengê we û hestên we û derbirînên we û xewnên we û birînên we. Fermo. Belê mamoste. Mamoste bi rastî mirov çi bêje û li hemberî vê tekoşîn û berxwedana zarokê agir û rojê ya ku li Kobanê van roja tê meşandin Mirov çi bêje bê wate û qels dimîne yanî li hemberî wê tekoşîna hanê. Her dîmenek ji Kobana berxwedêr beramberî helbesta herî xweş ya cîhanê ye. Her weyneyek wan wan ciwanên berxwedêr beramberî tabloya herî xweşik ya cîhanê ye. Ez eniya wa ciwanên xweşik ya bi xwîdana rûmetê maç dikim û ew xwîdan bêguman wê bibe sulav, wê bibe çem, wê bibe kanî bi ser gerdena azadiyê de. Ku wê ji me re vê tekoşîna xwe bînin. Belê. Belê belê ev jî şiir bû ha Rizo. Bi rastî yanî ew tiştekî tiştekî pir xweş bû. Yanî gotin gotin Na na kes bêwate na dimîne. bi rastî bi rastî jî xweş bû bi rastî. Mirov nikarî yanî wa hestê xwe mirov nikarî bîne ziman. Bi Belê rastî belê. di wê astê de ana ew tekoşîn û berxwedana dibe Bi rastî di asteke ku mirov nikare bîne ziman de yanî. Belê belê lê. Tevî wê jî mecbûr in ana em helbesta jî bixwînin. Na lê normal te helbesta xwe asas te got. Fermo. Em ê hewl bidin ku xwe bigihînin yanî hêjayî van roja bin, hêjayî guhdarîkirina temaşevanê we bin yanî. Fermo. Helbesta min dilê min nebîne. Fermo. Li kolanên evîna te welat bi welat li gunhê te dipirse. Bajar bi bajar diçe serdana evîndarên te. Gund bi gund guleyên di sînga te de dijmêre. Dilê min nedîne çiya bi çiya li şewata zeviyên te digere, şikef bi şikef textê bûkaniya te radixe, dar bi dar guliyê te dihûne, lar bi lar dinivîse navê pakrewanan, sosin bi sosin. Li bêhna evîna te digere, sorgul bi sorgul li xwîna şehîdên te dipirse, li deşt û çiyayên canê te li hêkaya evîna xwe digere, dilê min nebîne kêlîk bi kêlîk. Tev berîka ciwanên agir û rojê şeh dike, wan haş dike, dilorîne, şiyar dike, dixeydîne, himbêz dike, dinuhrîne, ne min got dilê min nebîne. Belê belê Rizo, wekîlê silava qurban. Maçî çavê te dikim, şeva te ya bimîne xweş û maçî zaroka bikim. Spas mamoste, şeva we jî bimîne xweş. Belê. Belê Ebbasit. Ev jî derd û kul in ha. Erê rast e. Ka fermo. Em bi wan hêzê wan Ca ana dora te yî. Ez çi ji te re bêjim? Tu çi dibêjî bêj. Serbest. Fermo. Ez stranekê bêjim dîsa wilo diyarî wan kolanê gibê deng mane. Belê. Helbesta kî? Ku filklorekê ewlo ez ê meqamekî bêjim. Filklor e? Kîjan e? Wilo mewalekî bes bikeve xurbetê. Fermo, fermo. Te got mewal îca temam, te şerê xwe zebitan. Fermo. Wek min got diyarî hemû kesê me, miletê me yê hejar ê ku derketin û koçber jî bûne û ê li welat mane. Li wî li wî li wî bajarê gibê şewq mayê, bê tiştek mayê. Bez bikeve Vê gurbetê Bez bikeve Vê gurbetê. Vê gurbetê. Dil nazik e. qiyametê. Qiyametê. Ez kêfxweş bûm. Piştî duayê Piştî duayê. Mizgîn tu wê xêr û xelayê xêr û xelan Geşbûn bi we baxê welat baxê welat. Geşbûn bi te baxê welat baxê Guh bide dengê Cizîrê Bêwe şemsîn baxê welayet baxê Bikşîn sebrê Dilva xwe tevînê. Lê bes bikeve vê gurbetê tu gurbetê Lê bes bikeve vê gurbetê tu gurbetê. Spas. Bijît, bijît, gelekî, gelekî, gelekî spas, spas. Te got çi bû ew Bes bikeve gurbetê. Yanî Gotinê wê gotinê wê tu ji ku giro te zeft kiriye? Min zeft kiriye wala gelek dengbêjên ê wê hebekî kem digotin. Gotinê? Ji wan Seîd Gabarî bû, zan belkî Silo Koro bû, ev kesê me. Lê ev tiştaya ev stranana girêdayî ne bi welatê me bi axa me rû. Yanî anaka mixabin heçêr welat jî bûne xerîb rebina. Dilê me li ba wan e, fikrê me li ba wan e, xeyalê me li ba wan e. Ez maçî çavê hema dikim heçê ana gil me dinerin. Rojavayê bi taybet jî Hesekê, Salihiyê. Ciyê te. Ciyê min e. Lê ji ber ew miletê hejar ê perîşan pir hejmet kir. Lê em jî em em çi bikin em belkî em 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 riba Ana nema nema hejarin lo ana bûn wek şêrê zozanan zanî. Şêrê zozanan e şêrê zozanan. Yanî milyon taqî ji me çêtir. Xwedê dîsa ew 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 molarê me hebekî ew ê ew ê ew ê ew ê hêviya me xurt dikin dîsa ew kesê ana li wir manê û berxwedanê dikin û Xwedê nexema wayî. Û serkeftin ji bo wan û Xwedê qewetê bide wan. Spas wey te her bijî û ji şûna wan zî spas ji xwe. Ez te jî li wir bana em ê em ê dîsa em ê ew ê bana ha. Ew ana ka va ez li vir dibêjim jî. Yanî qeder e em bêjin wisa çêbû hayê me jê tune bû ê wisa bibe. Û serkeftin ji bo berxwedana wan. Dîsa jî em jî bi rihê xwe, bi hebûna xwe, bi xewnên xwe, bi derd û kulên xwe, hesretên xwe. Em bi ruhê xwe bi dilê xwe di wan kolanê wan re em em bi wan re ne. Em li hêviya wî welatî ne. Û ew şervanên mamoste ew şervanên keç hevalên keç ew ê ew ê girajin tivingê ew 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 gotin li ber nawan nayên. Rehîma xema wayî ha. Wana piling in lo. Piling in piling. Xwedê wan biparêzê û serkeftin ji bo wan e. Ji bo yî te behsa şervanên keç kir. Helbestek kurte helbest. Ji bo Viyan, Viyana Kobanê, Viyan Amara. Û bi vê helbestê jî ji bo dayikên şehîdan û şehîdên Kobaniyê, şehîdên şerefê yên namûsê, şehîdên wijdanê me, şehîdên rihê me, şehîdên hebûna me. Bila Bila çûkên sibehê xwendina xwe rawestînin viyana min ê. Bila çûkên sibehê xwendina xwe rawestînin viyana min ê. Bila rêçên oxirê dest ji xwîna min berdin viyana min ê. Bila rêçên oxirê dest ji xwîna min berdin. Bila bila peyvên Xwedê li ber lingê te sûcde bibin viyan. Bila peyvên Xwedê li ber lingên te sûcde bibin viyana min ê û bila û bila çavên te û bila çavên te di êgir de di rojê de di nimêja şehîdan de Der bibin viyana min ê û bila çavên te di êgir de, di rojê de, di nimêja şehîdan de der bibin viyana min ê. Evîna te. Evîna te li ku derê bihêlim? Evîna te li ku derê bihêlim? Şevpest û kabûsê te, dilbijîna şaneyên te li ku derê bihêlim? Kujerên te, xwînmijên te, jînên te û jinên reşgirêdayî li ku derê bihêlim û pelên û pa û pêl û pelên navên te yên ku ji dara dilê min diweşin û pelên navên te yên ku ji dara dilê min diweşin ji kê re bihêlim viyana min ê ji kê re bihêlim. Belê. Belê belê Elî Xencer ji Dihokê şev baş. Şev baştir. Şev baştir keko ez çavê te maçî dikim û ez xêrhatina mêvanê te taybet dikim û ji ber xatira wê strana bes bikin behsê xurbetê. Ew strana mamosta Fexrî Kîkan ye. Belê. Wa Elî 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 heyran dengê xwe guhdarî nek li dengê min guhdarî bik. Belê qurban. Dej televîzyonê berd heyran ji bo min şev fêm bikin. Te got a kê stran? Keko ew stran strana me hunermend Fexrî Kîkanî gotiye mamosta Seîd Gabarî. Belê. Sala 1998 belav kiriye. Belê. Û hem hemû kesekî bîstiye. Belê belê belê. Ewî jî got got Seîd Gabarî gotiye. Dixwazim heqê heqê însan neyê windakirin. Belê belê ewî jî got. Heqê hunermend neyê windakirin. Na na ewî got ewî got Elî heyran got got Seîd Gabarî gotiye. Na na ewî got got gelaka gotî got Seîd Gabarî te yekî dijî got navî çi bû? Alo. Kesên Dêrikê yî Elî dengên tê te? Keremka qurban dengê te tê min kontrol belê belê. Ewî Elî ewî go go geleka gotî go yek ji wan jî Seîd Gabarî û yekî di jî go Elî Dêrikê gotî yanî ciwamêr got lo. Belê ez ê ji te re parçeyekî jê bêjim meqtayekî ji te re jê bêjim. Fermo fermo. Bes bikin be Sextê gurbetê gurbetê Ez dil nazikem dil veşem Giryametê Giryametê. Ax bibor Elî. Telefon telefon qut bû heyran. Hetanî carek dê lê dîşa jî gelekî spas ji bo beşdarbûna te û çi tu gotiba? Çi tiştê xweş mamoste. Kê gotibe kê negotibe ji bo wê hemû bênirên hêja. Tamî xelfiyeke min î seqafî pir di ser hunera kurdî heye. Em dikin stranê em tên dikin rengekî akadîmî. Lê kê gotiyê nê awî bî belkî ew jî tam ne ew awî zanin û awiyê lê tiştekî gi sêçar hunermendê bi navûdeng got dibijî a dibi a milet. Erê te jî te got ku floklorî. Ji bo ew ê bî bi sedan stranê ê gi ê ê me hene ew ê lê stranek heye nêzîkî gelê me ye nizetî miletî me ye. Te nego a min ê. Temam. Na îşê te jê tune ye. Lê belkî ya ew jî ew jî hebekî ew ê lê heta ana gotin hebekî ew şaş got. Ne xema me ana lê lê tiştek tê gi sêçar hunermendê naskirî gote bi nav û deng gotin. Ana îca çawa kir çilo kir na na dilê xwe nekir ji wê ya. Na na dil nagire. Ana te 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 xwe got. Tamam tamam. Lê dibê lê ewa me çî mamoste di çi tiştê xweş gi ket ser zimanê gelê me miletê me dibiya a gel. Rast e ew tiştekî xweş e û a dîtir jî na tiştekî di jî heye. Belê. Mesela dikare stranbêjek bê stranekê bêje nebêje a kê îro. Rast Ew jî heq ne. Nabe. Yani divê mirov destnîşan bike. Rast e. Ji ber wê jî mesela wexta ke Elî got Rast e. mesela xuyayê ew hay jê heye. Tamam. Ji ber wê jî xuyayê lê germ bûyî. Ecwamêr baş e, Gotiye ez ê guhdarê- telefon bikim ez ê bêjim bê kê Guhdarê gotiye. pekê paqij e. Bes dîsa jî navê ê got nema tê bîra min. Xwedê nizanim ya wî e Yani bêtir pirayî xelkê Dêrikê û bêtir Nizam bes Seîd ewa digot. yani nêzîkî zimanê Badîna bû ha. Ya aliyê me ye, aliyê me ye. A. Yani ew Basit. Ew tiştana dikarin hergav bên gotin lo tiştekî ka ka em ê çi guhdarî bikin ana. Yani bernama a te yî ha. Spas dikim. Tê dest pê bike ha. Bernama gelê me Yani dîsa. Yani jî tu dest pê bike. Ji ber dîsa Debêj. Em ji bo wî miletê xwe ne em hemû di xizmeta wî gelê xwe de ne. Delê dayay ronika çavê min û lê dayay beşerat lê min û lê dayay De tu rayê ji darê tembûrê ay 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 li ser kabûka xwe deyne ay ay û vê sibekê ji kezeba şewitî tê bi herdû tilîka ji min re lê day ay Erê min got delê dayî ronîka çavê min û lê dayî beşera dilê min û lê dayî De tu rayê ji darê tembûrê ser kabûka xwe deyne wişke zeba şewitî bi herdû tilîka ji min re lê dayî Erê min got vatê her welatê xerîban û xurbetê. Erê min got vatê her welatê xerîban û xurbetê. Erê min got kes namîn ji min pê ve dikul û dixemê de. Ronîka çavê min û lê de beşera dilê min û delê day ay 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 nemîne. Delê de ronika çavê min o lê da. Delê de ronika çavê min o lê da beşera dilê min o lê da. De tu zat û rayê ji darê tembûrê ser kabuka xwe deynê û ji kezeba şewitî bi herdû tîkal min re lê de. Erê min got bela Xwedê ez kirbama ya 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 xa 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 ya ya ya. Erê min got bela Xwedê ez kirbama vê sivekê ew rêka tu çû pê de. Erê min got bela Xwedê ez kirbama ya ya. Erê min got bela Xwedê ez kirbama vê sivekê ew rêka tu çû pê de. Erê min got kulê te min hevalên, erê min got kulê te min hevalên, heta min daxin wê gorê de, ronîka çavê min û lê de, beşera dilê min û delê da ya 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 nemîne ya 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 Yek stran min ewa ya min e min gotiye ji helbestê bavê ciwan in. Ew jî yê bavê ciwan. Ew sirra te û bavê ciwan çi ye û ji ku hatî? Sirra min û wî. Ew ê dîbû ya na? Sir e çawa ez û wî 25 sala bi hev re mane. Sirra min û wî. Ew çend salî bû wexta mir? 65 salî bû. 65. Te got li birîva dima? Li birîva dima bes hatibûn Hesekê vê dawiyê. Navî bira çi bû? Navî Mixêbirê Bedran e ji birîva. Mixêbir. Mixêbirê Bedran. Em ev stran ew ê got. Deqorî bû? Nayn dêlverî ne. Çaw nebîstî ya? Te bihîstî, te ew dîtî jî lê bes Ewropa ew ê xem û xeyalê Çend sal miriye ew? Hê? Çend sal miriye? Ew çend salî yî miriye? Ev du sal miriye. Du sal. Û li Hesekê bû? Li Hesekê bû. Ti dîwanê wî hene? Dîwanê yê hene ew helbestî hene. Lê çapkirî yan? Na ne çapkirî ne. Jêr dane hev elesas çap bikin û çap nebû ew pir ew ê ewa wî jiyana wî zehmet bû. Çend stranê wî te ke yanî helbestên wî? Helbestê stran. Ez helbestê bavê ji wan gelek helbestî zanim. Ez Elbas tiştek tê bîra te bê di wê de. Nêzîkî 400 stran helbestî zanim. Rastî? Bavê ciwan gelek hunermendê mezin jêr stran e. Gelek ê gine gotin Şivan Perwer. Kiya stran e? Bêjinê bela bê ya wî ye. A wî? Min gelek stranê hunermendê me yê Rojava jêr stranê anaka stranek dido min dane mamoste Xeyî Xemgîn wan min dane hevalê me yê. Qakê ê hatine strandin. Kî ji bêjinê bela bê? Bêjinê bela bê rê bidinê vayî hat sozê bi seda stran. Ê wî te çêkirin. Wek ez ê anaka helbestek bavê ciwan bêjim. Tamam tu derfetê bidim. Na na fermo. Dibêje dibêje ew Kurdistan kirî keçek keçek pir xweşik. Dibêje ax canê ax canê cana min tu ciwan e. Sînga te deşta Mûşê ye çavê te behra Wanê. Aşiqa li Batmanê kelek lê girêdane. Hin ji Dêrsimê ne û hin ji Botanê Qamişlo warê kerwan e. Cegerxwîn û bavê ciwan pesnê rengê te dane. Newroz tu bûka jiyanê tu xemla Kurdistanê. Tişkî din heye te A pir in pir in. Yek jî ew ê li ser li ser Yek din wilo şeir ro. Li ser li ser heyfa demê û jiyanê çi bi ser yî kiriye. Ew yekî dibê evîndar im evîn tu wî. Nêçîrvan im nêçîr tu wî. Lê ez nema zanim yar tu li ku wî. Ez zor poşman im li wan rojê çi wî. Ew rojê xweş çûn bê veger. Geşbûn li nav gul sor û zer. Di dil di man jan û keser ew xala reş li nav rûyî. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im ku roj vegerin. Ez hêvîdar im ku roj vegerin. Jan û keser jî dil herin. Şevbuhêrkê me dîsa bigerin ez ê bêjim neçe yar ji bo Xwedê hîn zû yê. Neçe yar ji bo Xwedê hîn zû yê. Bi rastî jî wilo te mesela birîva û bavê ciwan te di hundirê min teqand lo. Birîva? Hîna hene tiştekî din. Yanî ji bo min wî bîr bînin lo. Erê wele wele tam heval tam bazanin. Êk tên bîra te. Dema ke bernameyê min ew ê ez dihatim Roj TV min pir bavê ciwan aniye min nîşan daye ji hemû hevalê me re. Na ji bo şeva hicranê jî. Şeva hicranê jî ji xwe zaten şeva hicranê zaten wilo Gerek mafê bavê ciwan hebekî bê ew ê be. Leno çû ser dilovaniya xwe jî mafî pêr çûn û ew kesekî ew ê tişt neda Ew ê helbestî berhev dikin kî ne? Zarokî hene? Zarokî hene bes pirayî li cem min in. Yek jî dibê dibê şalû lim yar ez bilbil im. Mamoste ew gotinana tiştekî wesfî hemî ser axa me yî ser welatê jî. Ka bêj wê ya. Dibê şalû lim yar ez bilbil im. Ez digerim li nav bax û gulê te. Ez hizkirinik bi jan û kul im, ez digerim li rêka tê dilê te. Ez rastî gulîstanê geş im, ji kirbê te ez nexweş im. Ez aşiqê wan çavê reş û xwezka ez bûbama kilê te. Çi bikim îro ji van baxa, hey rêbera kew û daxa. Bela ez bimirim sax bim wek van çaxa nav paxil û himêza te. Ser jiyanê, ser axa welat dibêje. Te bi xwe te stranî çend Min gelek gotine. Min gelek gotine. Yekê yê gerjîna xwe ji Jiyana wî çawa bû? Jiyana wî jiyanekî zehmet derbas kir. Feqîrtî, Te got çima tu wî, te got çima tu wî nêzîkî hev in. Ji ber bavê ciwan helbestî ji nava ji nava naveroka gelê me bû. Di nav wan de jiyan dikir. Nav xelkê de bû. Di êşê wan de bû. Dîs ez karim bêjim dîsa êşên hevala bûn, êşê van şervana bûn, êşê gerîla bûn, êşê miletê me bû, êşê kesê me yî feqîrî gê gê gi şev û ro kar dikirin. Te çi çi dikir wî? Ew wî harsî dikir, nobetî dikir li li cîkê hikûmetê vê dawiyê nexweşiya ne baş pêr çêbû, ew xelka wî ew ê bû. Zaten dengê wî çû. Tiştê wî ê ge ew ê ge hecê dikirê ew e. Lê ez û wî me demin û rojin û saetên dirêj bi hev re derbas kirin. Dengê wî çawa bû? Dengî nêzîkayî dengê Mihemed Arif bû. Na. E. Distira? Distira helbestî digotin yanî tiştekî ew xeyala han wekê di strana kê ew çavê reş te ji ku anî. Yanî helbestvan yanî Seydayê Tîrêj ez pêr mamê ez bi Seydayê Sfê Berazî rehmê Xwedê li wan be ji xwe ji xwe bangeha zimanê Kurdî Salihê Heydo ez wî teqrîban nêzîka 30 salî me min silav û rêzê min ji xwe li evana ewan hiştên ew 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 xelfiya em ê bên me akademî nexwendî lê em evana di jiyana wan dî me kir akademiyekî. Bandor hin? A bandora wan em sahibîn. Ew dibên dibên ew çavê reş. Bavê ciwan û Salihê Heydo hev nas dikirin? Tam em hertim şevbêrkê me va ba. Rastî? A. Ya ew şevbêrkana nayên. Dîsa wek min gotin ew şevbêrk ew girêdan dîsa a wî miletî bû. Em di nav wî miletî de bûn. Di wê tevgerê de bûn. Lê meselen ana ji te re bêm Di Rojava de di vê dema dawiyê de gelek hevalên hêjayî ê şehîd ketin, li pir ew stranê me hez dikirin. Dîsa ew jî jiyana welat bû. Benê e. Lê kê mesela dibêje dibê ew çavê reş te ji ku anî? Aniya te gever meydan e, sîng û ber tev mêrg û kanî min bi koçerî li nav danî. Bawer ke ji min ez koçer im, li kaş û cara dûr digerim. Bawer ke ji min ez koçer im li kaş û cara ev êv jî ê wî ne. Helbestvanekî di di van sedsaliyê hat de di evînî de. Helbesta hezkirinê û evînî de ez dibêjim tam kes wek bavê ciwan. Tiştek ji ber kiriye? Bi Xwedê mamoste Salih berê Tişkî wî strayî. Me stranên digotin ew yî pir stranê filklorî dane. Erê. Stranê filklorî mesela anaka gelek cara ez û hevalê Şemdîn wan me bername çêdikirin meselen em derbasî bernameyê min got stran ne filklorî me digot ev ne stran ne filorî lê dîsa kê ew ew bi xuçka mamostê Heydo ewa ge em dagirtin pê dîsa ew ji mer bû ew ê yek didî yekî. Lê bavê ciwan rastî di mewala dê, di meqama dê, di di her tiştî de kes nikare ku civakê de ew ê. Ez ê stranek wî bêjim demê demê. Demê demê. A kî? A bavê ciwan e. Ê baş Ebbas. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Hêdî hêdî. Bernameyê me zû xilas bû. Bername xilas bû û yanî Li bin sîwaneya derd û kulg û helbest û em bêjin saz û stran û her tişt dikare zû xelas be. Rast, rast. Lê dîsa jî tiştekî pir. Kêfa min jê re hat. Mesela ku me behsa bavê ciwan kir. Bi rastî jî yanî bi cara pêşî em bibêjin navekî wisa bi navê bavê ciwan û helbestvanekî kurd ku ewqasî tesîra xwe kiriye taybetî li te. Ji derveyî dostaniyê û hevaltiyê û danûstendinê ji derveyî wê jî lê dîsa jî bi gotin û bi wê Bêhn û henasa a klasîka kurd û bi her hal baş bû me behsa yî kir. Baş bû em bibêjin. Rastî we derfet da me jî baş bû den û. Lê dîsa jî em ê Mafî wî ye, mafî yî ser me ye em bikin. Stranek yan jî em ê bêjin bi dengê te em ê bername bi dawî bikin. Ez ê xatirê xwe bixwazim ji bînerên hêja dema we Ya mayî xweş be. Hûn û hemî kêlîkên Kobana rengîn di xêr û xweşiyê de bimînin. Her gotina dawî jî Kobanê diweroj û hebûna Vê nasnameyê bi kiras û xeftanê te ve girêdayî Kobanê bi şara te ya Mûsilî ve. Em bi qurbana te bin Kobanê. Hetanî bernameyek din hûn û hunermendê me yî delal Ebdulbasit Darî fermo bi xatirê we şeva we ya me yî xweş be. Spas ji bo te jî û ev derfet da me mamoste û spasiya Ronahî TV dike ev derfet da me. Silav û rêz dîsa ji bo gelê me yê Rojava, ji bo miletê me, ji bo keleha berxwedanê Kobana Rengîn, ji bo wan hemû şervanên azadiyê, ji bo wan hevala, ji bo wan şehîda û dîsa ez serê xwe, bejna xwe li ber dayikên şehîda ditewînim. Em çi bêjin jî kêm e ji bo Fermo min dengê te guhdarî bikin, mê bernameyê bide stranê bi dawî bikin. Hûn di xêr û xweşiyê dimîn bi xatirê we, bi navê min û bi navê Ebdulbasit Darî, hunermendê me yê delal. Demê demê bêbext demê. Janê derdê kul û xemê Demê demê bêbext demê Janê derdê kul û xemê Ez sozdarê yara xwe me Znehê sîrê çerxa temê Demê demê bextreş demê. Ji cîwara te ez revandim Li kaş û caran dûr gerandim Ji cîwara te ez revandim Kaş û caran dûr gerandim Gelek cara te ez xapandim Ez bêguman û bêçare me Demê demê bext reş demê. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.